Dem baş temaşevanên hêja va ye em carekî dî bi hev re ne. Nan û dan demek dirêj bû ji ekrana dûr mabû wek tê zanîn vîrusa korona wekî bandora xwe li tevayiya jiyanê kirî li me jî kirî dem demekî dirêj e em li kar bûn derketana derve bigeriyana û bernameyên xwarinê yên xweş ba bînin ser ekranên we lê va ye em carekî dî li pêşberî we ne. Bi rastî jî Tevahiya welêt di demekî zehmet de derbas dibe, lê belê divê jiyan jî berdewam bike, divê kar jî berdewam bike û her wiha di van demên ku piranî welatî li mala xwe ne, pêwîst e li mala xwe xwarinê xweş bibînin û çêkin. Em jî bi vê mebestê bi şêwazekî dî em li pêşberî we ne. Me ji bo bernama nan û dan metbexekî ava kir û ji niha pê de çend heta demekî ka dem me dibe ku dirê em ya jî baş nizanin lê belê heta ku ji dest me bê em ê li vê metbexê bi we re bin û xwarina çêkin bînin ser ekranên we. Dê ka werin hem metbexa me bibînin û hem jî em ê îro kîja xwarin çêkin em ya bînin ser ekranên we nan û dan dest pê dikin. Belê vaye wek me anî ziman em hatin ber tezgaha xwe li nava mitfaxa nan û dan. Me malzemê xwe danîne ber xwe û her wiha em vê jî yekê jî bêjin êdî em di nava Remezanê de bûn. Remezan jî vaye qediya roja dawî ye. Sibê cejn e em ji niha ve cejna we jî pîroz bikin. Ji niha pê de em ê li vê metbexê xwarinên şêwazên em bêjin ê ku hûn nizanin yan jî tiştê ku balkêş in yan jî xwarinên xweş yê tehmxweş em ê ji we re çêkin ku hem hûn karibin li mala xwe çêkin hem mêvanekî we hat hûn karibin jê re çêkin. Me got sibê cejn e xwarina ku em çêkin dikarin di cejnê de jî ji bo xwe çêkin. Wek tê zanîn em her wiha çar roj qedexeya derve jî heye. Kes nikare ji mala xwe derkeve, tenê hûn dikarin xwarin çêkin. Em jî ji bo wî awayî ji we re bine alîkar. Carekî dî em cejna we pîroz dikin. Me me malzemê xwe daniye ber xwe her wiha mêvanekî vê bernameyê aslında em nebêjin mêvan ji ber ku ji niha pê ve em ê bernama tev bi hev re çêkin. Dalyan Usta hûn ji nêz ve nas dikin dema ku Me bernama nan û dan nû dabû dest pê kirin. Bernameyên ez ne ez ne şaş bim ya siya ya çara bû. Me bi Dalyan Usta re çend xwarinên xweş çêkiribûn. Hem hûn ji wir nas dikin hem jî ekran jê re ne xerîb in. Bernama wî yê peyv û pêj bi xwe jî çêdikir. Niha jî Hevkarê min e, em ê bi hev re hem xwarinê çêkin, hem em ê sohbeta li ser xwarinê bikin, hem jî em hinekî em dixwazin ev xwarinê ku em çêdikin feyda wan em behsa feyda wan bikin, em behsa xweşiya wan bikin, em ji ku dirê tê em behsa wê bikin. Em hêvîdar in bernameyekî xweş be, hûn jî demekî xweş me re derbas bikin. Niha em zêde dirêj nekin, Dalyan Usta, serî de tu bi xêr hatî. Sağ spas dikim. Ji niha û pê ve ca em nabêjine te tu bi xêr hatî ji ber ku cara yekem em têne cem hem piştî demekî dirêj e. Îro em ê kîja xwarinê çêkin? Em xwarin çêkin, em îskender çêdikin normalde bi wek goştê Duner çêdibe em bi bonfîle çêdikin. Yani em ê îskenderek bi şêwazekî dî çêkin, bi awayekî dî çêkin. Awayekî dinê çêkin. Belê. Goştê bonfîle, bonfîle goştê nava parsû û piştê ye. Goştê herî xweş yê heywan e, ne we? Ew ê ber binê pîrzola ye. Binê pîrzola ye. Binê pîrzola ye. Tamam. Yanî goştekî baş e. Yanî goştê en baş viya ye. Ev ê nerm e. Feqet em îro wek îskender çêkin. Nanê me yê pîde heye em ê di rûnê nivîşk de sor bikin biqelînin. Em ê têkin tebaqa xwe ji wî qasî piştî wê em ê hinkî mastê me heye em ê li serî kin. Goştê xwe jî em ê me vira penêrê helandî em cira divê qaşar. Qaşar penêrê qaşar e. Em goştê xwe viya hewa hewa me viya Belê em ê berî ku tu de derbasî wir bibî me tije malzeme me danîne ber xwe. Şînayiyê me jî hene û her wiha cure cure hem baharat û hem tiştê balkêş li ber me ne. Em yek bi yek van jî bidine naskirin. Ev çi ne wê bi kêrî çi bêrin? Ez bawer im ji bi ji xeynî xwarina yekem ku em çêdikin ya goşt hin tiştê dî jî di ber de tê çêkî ji me re. Ew çi ne? Me hinekî şînayiya daniye ber xwe. Seletekê hûr çêkin. Belê. Em jê re dibên bostane. Bostane. Wek ez ezme ye yanê. Tamam. Em ê wî çêkin li ber wî jî em ê şîraniyekê çêkin. çêkin. Tamam. Kulîçe kulîçe. Wek kulîçe ye ne ew jî wek kulîçe yanî kurabiye ku dibêjin. Kurabiye jê re dibêjin. Ew jî yanî van piskivîtê çokolata lê hene me ew aniye me hûr kiriye. Tamam. Ev ra hink penêrê krem penêre. Labne. Labne penêre. Em hinkî dikin nebî li hev dixin wek hevîr çê dikin. Tamam mesela em ji wir dest pê bikin. Ew şîranî wê çi bikevin li navê. Yek jê me van piskewîta me hûr kiriye. Van piskewîta me vanê. Piskewîta bi çikolate ev. Ev ê qaymaxlê me vanê kirî robotek kişandiye kakao ye. Ev ya peynir labne peynir. Labne ye. Tamam. Qasî du kevçî sê kevçî Em ê bike zikê wî li hevîr bikin. Yani wek hevîr çêdibe. Û em ê ji wî wek topa çêkin. Tamam em ê em ê ya ji xwe yek bi yek nîşan bidin. Lê belê em di serî de bêjin çi dikeviyê başqa wekî dî tiştê şîraniyê çi heye? Tiştê şîranî viyanê wisa çêdibe paşî em wextê topa çêdibe em hinkî li zikê çokolatayê dixin. Ew jî çokolata bîter e li ber me. Em ê bikin zikê gûza û hem gûzê Hindistanê hem jî gûzê me ne. Ev gozê Hindistan ku dibên Hindistan cevîzî dibêjinê ew heye li ber me gozên adetî heye. Dikarin fistiqa jî bikin yanî değişik. Yanî bi cureyên dî jî çê çê. Bavêzika çê bikin. Bostanî salatê me çi dikeve navê behsa wî bike. Xiyar dikevekê, pîvaz dikevekê. Tamam. Firingî dikevekê, îsot dikevekê û maydanoz dikevekê. Tamam ew jî tamam. Ev malzemeyên dî. Yani ev ya hûr dikin hûrik hûr çêdibe. Ji piştî hinkî rûnê zeyta dikevekê. Tamam. Û ava hinara dikevekê. Ava hinara jî dikeviyê tamam. Her wekî din mast li ber me heye. Ev rûnê malê heye. Ava bacara heye, ava firingiya heye. Xwê ye, îsota pûl e, kişnîş e, cehterî ye, cehterî û. Baharata tevlihev e ji wî bonfîle ye. Tamam. Kêrê me û textê me û falan ber me ne lê belê ev ya tiştekî giran li vir heye. Tu behsa vî jî bike. Ev ya izgara ye. Yani hûn dikarin her kes ji xwe re yani li her derê peyda dibîne. Peyda dibîne yani. Döküm tava dibêjinê. Pîk e. Pîk e, pîk e, pîk e. Giran e Tiştekî tiştekî wisa giran e. Her kes kare ji xwe re Kanî goşt nav de çêdibe. Em ê goştê xwe di hinkî ya xwe di binî din. Di vir de em ê hêdî hêdî tê de bipêjînin. Goşt wextê mirov xwest wek izgara çêke mirov dikare li malê Ev ya em li ser ocaxê yani em li ser ocaxa çêdikin ji wî qasî ku yani her kes dikare çêke. Yani em ê goştê xwe di navî de çêkin. Em ê di navî de çêkin. Zikê vê de. Ê baş e em ji ku dest pê dikin? Em ewilî goştê xwe çêkin, em tawa xwe bidin ser ocaxê hêdî hêdî bere germ bibe. Ev tawa dema mirov danî ser ocaxê, ser agirê divê sor bibe ne? Erê. Binê germ bibe ji bo qasê em hêdî hêdî bere germ bibe ji bo pir sor jî nebe. Pir sor bibe em ê li berê evê din jî hazir bikin ji bo qasê ku bi hev re derkeve xweş. Tamam em piştî ku me tawe danî ser agir em ê çi bikin? Em ê li vira penêrê me heye. Penêrê xwe min kî wisa ew bikin bikin zikê wî. Bigirin. Bavçiqînin nav bêxine nava wî pêçin. Bipêçin tê de. Erê em bipêçin zikê tawê de em ê bipêjînin. Tamam. Ê dixwazî nexwe temaşevanên me bila li me temaşe bikin. Navberekî piçûk em ê bidinê, em ê viya deynin ser ocaxê, bila sor bibe, em ê wan jî bînin ser ekranên we, her wiha carekî dî em ê li ber tezgaha xwe bi hev re bin. Goştê xwe danê vira. Li vira hinkî. Niha ev ya wê êdî li ser agir baş sor bibe. Bere sor bibe hêdî hêdî pîke hinkî qalind e ji qasî bere germ bibe. Baş germ bibe tamam. Ku qasî goştê me tev bi hev re. Niha ince tê çi bikî? Ez hinkî li vira rûn bikim. Tamam. Ji min bixwaze carê. Rûnê gula. Ez alîkarê te me, asîstanê te me. Çi lazim e ji min re bêje. Spas dikim, teşekkür dikim. Ev hinkî Te rûn li binê tawa xwe dikî. Terbiya vî tê çêkî. Rûnê gula ye. Tamam. Li vira jî baharata me tevlihev heye. Tamam. Ji bo goşt, ji bo goştê sor e sadece. Ha, baharata ji bo goşt. Her tiştê de heye yani baharatê sadece bu goştê sor. Tamam. Ya em bibêjin qasî du du kese heye li vira. Şu qasî em ê hemû qasî kevçî çay em ê bikinê kê. Tamam. Kê ji bo ku pir zêde jî em nekinê kê. Tamam. Ev ya ca Ev ya jinkî kişnîş e. Kişnîş e. Tamam. Ev ya jinkî cehtir ye. Cehtir e. He. Baş e. Bira xwe heye. Ew jî qasî kevçikî çayê me zêdetir em mavêteke. Lewrankî ava firingî heye. Ava firingî heye. Salçe ku dibêjinê. Erê. Pir salçe neke bike. Tamam. Bira inkî Hem me behsa şîr nekir. Şîr jî heye. Şîr. Ev şîr min gelek cara dîtiye di terbiya de dema ku goşt terbiye dikin, marîne dikin gelek bi kêr tê. Şîr em vê terbiya hanê çê dikin yanî goşt gerekî di zika de bimîne qasî heft heşt saet tê de bimîne. Feqet vî goşta nerm e. Nerm e, taze ye. Goştî pir yanî hema tu di izgarê de sor bikî tu dikarî bixwî. Yanî ji ber ku goştê me taze ye baş e. Normalde dema ku mirov çêke ev goşt di nava wî terbiyeyê de heft heşt saeta bimîne hê xweştir e ne? Daha xweş dibe. Daha nerm dibe daha xweş tê. Hinek ji bo wê awê ew jî dikin. Pîvaz jî hûr yanî di nava wê terbiyê dikin. Dikeve kê rast e. Pîvaz, sîr yan jî. Soda dikeve kê. Soda yan sîrke. Ev em ê tawê de hinkî çêbikin pir hewce nake ew ji bo ku nerm bike em pîvaz dikin kê soda. Tamam yanî em zêde ew qas heft heşt saeta we nadine. Em ji viya ji bo ku xwarinê tehma xwe xweş bide kê. Tamam. Ji bo qasê em ew dikin. Baş. Viya em ya tevlihev xin baş. Tamam. Me serî de jî me anî ziman. Vana me li binî me kiriye nava dehev naylon ve kiriye. Baş e. Tenik tenik bûye. Wextê dema ku ev goşt gelek goşt hene mirov dikare sade jî çêke. Erê rast e. Mirov tiştekî pê nede jî çêke. Lê belê Goştê berxa çanda hinkî- çanda baharatê di nav Kurda de zêde tine ye. Yanî kêm bi kar tînin baharatê. Lê belê bi rastî jî baharat bi giştî hin baharat hene bi taybet mesela tiştek wek cehterî gelek tama goşt xweş dike. Tama wî pir xweş dike. Yanî ji ber wê yekî mirov dema ku baharat bi kar tîne tama goşt xweş dibe. Ev ya tamam e. Ev ya tamam e. Êca tişt. Ez ana hinkî penêr bikim zika. Penêrê helandiye paşa penêrê. Te bikim. Mesela em dikin wek Glok dikî. Glok dikin. Tamam. Ji bo qasî ku xweş zikî wî de em bipêçin. Yanî ew ê di nav de bi pije bihele. Erê. Na? He. Ava Dixwazî dikarî ser tezgahê jî çêkî ji bo temaşevanê me jî baş bibînin. Aha. Niha dema ku te dipêçî ev darkên ha ev. Ji bo ev darkê niha ji bo ku dema mirov kebab jî çêdike bi kêrtî jî tê ne? Dibe. Çop şîş dibêjin. Çop şîş. Ev ya ji wek şûjinê em lê dixin devê digirin ji bo ku ji bo ku venebe. Venebe pirêjê ekê Ka çêkê yekî dijî em bibînin. Penêrê dernekeve derve. Tamam. Wek Yani sigara birey çêdibe. Erê erê wisa tiştekî ecêb tu çêdikî wala. Ez bawer im tiştek tamxweş jî wê çêbe. Em wisa hêvî dikin. Devê tê girtin ji xwe. Erê. Niha em ber bi êvarê ve tên. Nêzîkê fitariyê ye. Lê belê dema hûn vê bernameyê temaşe dikin berî fitariyê ye. Em ê xwarina xwe çêdikin. Em ê bigihîjîn fitariyê û em ê xwarina xwe bixwin. Erê me viya ev wek dirûtinandirê çêkiriye. Tamam. Hani venabe Tamam. Tabi de pêjîne. Tamam ya ya dijî tamam bike. Di vê navberê de ez çaya me jî dikele ez binê wî bigirim. Ev her wekî din miroj xeynî panîrê qaşar tiştekî dî ji mirov dikare bêxe navê. Yanî xwarina ku tu çêkî bi hevdû bê xwarin. Mesela wek İskender nebe tu dikarî viya wiha çê bikî mesela zikê wî ispanaxê bikî. Ispanax, kartol. Kartol, kartol yani tiştê ku pê bê xwarin yani kî daha xweş. Yani tiştê ku li goştê tê. Goşt tê. Rast ispanax mesela giya miyayê ku kevin navê ew jî çê dibe. Ew jî dibe. Ama ev car em bi panîr çê dikin. Bi panîr çê dikin. Baş e. Ya dawî jî te pêça. Ya dawî jî me te pêça. Piştî ku Piştî ku qediya. Êdî dora jandina wî tê ne wisa? Li vira me dirûtandina wî qeda me devê tev gir girê da. Em ê ana di tawa me izgara me de li ser ocaxê wî hêdî hêdî bipijê. Li ber wî em ê nanê me li vira heye. Nanê pîde. Em nan jî nîşan bidin. Va nan jî me me serî de me ji bîr kir em nîşan bidin. Nanê me jî ev e. Nanê hinekî tenik e. Nanê Amedê ye lê belê yê ku dibêjinê ê bi tiliya hatî çêkirin. Bi tiliya çêdikin ev ya li alê Mardînê pir çêdibe, Diyarbekir daha pir çêdibe yani. Erê heye yani. Heye li her derê heye. Divê hinek tenik be ji ber wî yekî me vê taybet me anî. Ez ê viyana hûr bikim wek avana hûr hûr çêbibe li vira rûnê nivîşk heye. Ez ê zikê rûnê nivîşk de hinkî sor bikim. Piştî wê em ê têkin zikê qabê yemek heye em ê têkin zika. Piştî wê em ê Pêşî em ê van deyin ser agir. He, ez zana viya bibim Tamam deqeyekî em em ê wiya bine ser agir têwana bi bipijînî paşî tênanê xwe hazir kî û êdî wê xwarina me hazir bibe. He. Di nav di wê navberê de em ê van tiştê di serî de me anî ziman şîranî û selata xwe jî em ê çêkin. Berê çêkin. Tamam em ê nexwe berdewam dikin em ê vana bibin ser agir. Temîz bikin hinkî. Sotê rengorengo. Ez wana ji te re hazir dikim. Ew jî di ber de dipijin. Paşî divê va goşta hinekî bizivirînî jî na? Bizivirînî hêdî hêdî. Tamam. Nanê ku ji bo di nava rûnê de sor bibe ew ê bê hazirkirin. Newsa ez textê xwe kîsî bikim re. Paqij bike textê. Ewlî paqijbûn çêtir e. Di van demê koronayê de tişta herî muhîm jî ew e rastî. Mirov divê dîqat jî bike. Ew nana şerît şerît tewr kir. Tamam. Da hinkî dijî hûr çêkin zêde hefte de hinkî çê xwe. Jî te kire du qet. A divê hinekî dî jî bibe. Çiqa hûr bê rûnê nivîşk li vira heye daha xweş dikeve zikê wî xweş tê xwarinê. Tamam. Niha nanê xwe ji me hûr kir. Goştê me hê jî ser agir dipije. Nan bes e ne? Em vana rakin. Nanê me bes e, em vana rakin. Tamam. Deyne sikê sepetê. Tamam. Bere bê bê. Tê niha çi bikî? Zivra hinkî rûnê nivîşk, rûnê malê têkim tawê em ê viya biqelînin hinkî em ê nanê xwe berî zika de. Tamam rûnê yanî ev nan di nava rûn de rûnê nivîşk de sor dibe. Tamam. Ez vê ana bidim ser ocaxê hinkî bere germ bibe ez nanê xwe berî zika de. Tamam baş e. Bere hinkî sor bibe. Ew ya jî em bişixulînin. Bidim binê ya. Binê ya bigire dixwaze. Tamam bila ew kêm ew ewa ha hê jî dipije ew. Dipije hêdî hêdî zigara germ e. Ev ya nanê me li ber bere hinkî rûnê me hinkî bihele sor bibe em ê viya te de biqelînin. Bir di deqa viya li ber be. Bira tawa me heye. Hinek rûnê nivîşkê Dîsa bikin zika. Li vira ava firingî heye me. A me firingiya hûr kiriye. Hûr kiriye me li rendê xistiye. Rendê xistiye. Ez qasî kevçîkî ez ê salçê tê de sor bikim û viya jî berî zika dim berî tê de bipijê. Wî jî li serê. Jî we be sos. Ev be sos. Jî ava firingiya. Ava ava bacana ava firingiya jî dikeve nava vî. Dikeve kê. Ew jî wî dikeve. Ez hinkî rûn sor bikim, ez ê hinek ava firingiya jî bide de sor bibe, hêj ez ê ava firingiya berî serê. Tamam baş e. Em dest pê bikin. Ev ya niha ji aliyek ve goştê me dipije, aliyekî ve ev ya divê bipije. Tamam. Ev ya jî germ bikim. Ez vana jî bînim. He, ev ya tamam e. Tamam. Ew rûnê me ez vana berdime navê. Dike. Tamam. Ev ya nanê me di rûn de sor dibe bere ji wî ku rûn tev bikeve zikê wî tê de xweş biqelê. Tamam. Em ê li hev xin. Bere baş li hev bigere. Ev ya bes e, bere pir ziwa jî nebe. Bira li vira bê. Ev re rûnê me yê malê di tawê de hinkî sor dibê. Di viya bide birê xwe hinek ava firingiya bîne. Tamam ez wî jî bînim. Ava ziwa. Em ava firingiya hinkî sor bikin. Xwe hindik bavêke, qasî nîv kevçê çayê bavêke. Tamam. Bes e. Ev kevçekî jî îsotê bavêke. Bes ev jî. Hiç şişkê jî bavêke. Bes. Tamam. Ev jî bes e. Li renkî binê wî kêm bikin bere hêdî hêdî bipije. Li vira sosa me dipije çê bibe, li goştê me jî li vira dipije. Nanê me yê nava rûnê nivîş jî hazir e. Hema bêje temam e. Li vira temam e. Em ana li vira seleta xwe çêkin. Tamam em dest pê bikin îca Li vira şîraniya me heye em ê wê çêkin. Em heta ku ev hinekî çêdibin em ê. Heta viya bipije çêbibe em ê vana jî li berê hazir kin seleta xwe. Tamam baş. Belê Dalyan Usta, xwarina me hema bêje ber bi dawiyê ve hatiye. Îdî em di serî de me behsa seletê kiribû. Selata em dibêjin bostane selatası yanî selata baxçe. Ew baxçe ye. Wekî din şîraniya xwe em ê kengê çêkin? Şîraniya xwe jî em ê di vira Di ber de em wî jî çêkin. Wî jî ber de çêkin. Gere te minkî Alîkarî bike. Alîkarî bikî ji bo ku em jî çêkin. Baş e baş e baş e ez li vir hazir im. Tamam. Ez li vir Dixwaze ez viya ewilî nîşanê te bidim. Tamam. Tu ji min re bêje ez viya alîkariya te bikim. Ev ya Panîrê labne ye. Panîrê labne ye. Di nava biskivîta dikeve. Xwê tê tune ye ji xwe tamê xweş e. Di nava biskivîta dikeve. Hindikî bikin qasî kevçîk bibêje kevçîk kevçê şîranî me labne kir zika. Vana jî biskivîtê çokolata lêne me hûr kiriye di robotê de. Tamam. Hinkî ji me re hevîr wek hevîr çêke ji me re. Tamam bi desta çêkim. Tamam baş e. Wekî din tiştekî dî dikeve navê niha? Li viya tu dikarî mesela li vira em dikarin hinkî bavên gûza jî bavêjin zika. Baş e. Daha tamayê xweş dibe. Fakat wextê viya çê dibe em wek gulok top çê dikin. Tamam. Em ê li vira hinkî çokolata me heye. Me helandiye viya. Me helandiye germ kiriye. Çikolata bitter e. Bitter. Tamam. Me germ kiriye em ê hinkî hindik hema nîvî li vira xin û Zikê gûzê spî jî xin, li gûzê dinê jî xin. Yanî bikin du çeşîta. Tamam ez viya tevlî hev dikim. Nexwe ez dest pê dikim. Tamam. Ya ez li hev bixim. Tamam. Tam sa divê nav baş li nav hev bikeve ne? He, baş li hev. Tamam. Penêrê wî hindik vê em hinkî berê zika de. Wala çekî hindike. Na li hev li hev pir berê gere ziwa vê. Gere ziwa bibe. Gere ziwa be ku pir zêde şil be jî şil be nabe. Xira dibe. Xira dibe. Tamam tu jî dest bi çêkirina salata xwe bike. Salata xwe çêkim. Niha ev hema bêje qediya temam e. Ev temam e. Enca ez viya çi bikim? Ka ji min re bêje. Tu viya te çêkir destê te sax be te pir xweş çêkiriye. Bi destê xwe wekî wek guza ji guza hinkî çûktir çêbiye xweş çêbiye pir xweş çêbiye. Ev ya çekolata bitter e. Ev gozê me Me germ kiriye. Erê. Me helandiye viya. Ev ya nîvî bike destê xwe û nîvî li vira xe. Tamam. Bide ser Hindistan cevizî hinkî bire lê ke li Nave fikeve. Aliyek ew goz jî em ê ew bikin. Nîvî wî lêxe nîvî jî gûzê dinê lêxe. Têke sikê tebaxa. Tamam. Bavê min sikê dolab ber hinkî bicemidê çokolata. Tamam. Tamam. Nexwe. Ez jî hena li bira selata xwe çêkim biqedînim. Goştê me jî li bira dipije. Niha ne karekî ew ewekî em bêjin şîraniyekî zehmet e. Her kes dikare vê yekê mala xwe çêke. Pir rehet nava 15 deqe de ji xwe re dikarî çêkî. Nasıl? He. Niha salata te jî ma bêje tamam e ne? Salata tamam e. Zana ki ava nar Yani ava hinarê ye û zeytê. Tamam. Hinkî sot ez ê bidim ser. Li hev tev li hev bikim yani. Tamam. Dalyan Usta di destpêkê de me behs kir me got em vîrusa korona hat. Ev di sê mehe gerçî dinyayê zêdetir çêbû pêşeş meh çêbû. Hema bêje jiyan sekinî û gelek zehmetî meriv kişandin. Tu jî kar dimeşînî li derve dixebitî jî. Ça bandorekî çawa li we kir? We çi zehmetî dîtin? Wala em pirê jê em di malê de dimînin. Na. Em li hundir de. Karê we sekinî? Kar sekinî, kar tune. Muşterî kes nayê. Milet dernakeve derve. Em jî hundir de ew ser sekine. Heta ana parêkî baş biye. Selata te hema bêje qediya ye. Temam e selata me. Eva ha jî zêde ma destê min. Min jî têke berê tişna. Min got bila sêniya min ez nîşanê Rojîtî nebiye me gote bixwe. Bila em ê wî jî deyne vê derê. Yan jî bila li vir be ew bimîne. Em xira neke şiklî. Viya ca te got bavêje hundirê dolabê. Bavêje dolabê bere hinkî çokolata hinkî bere. Hinekî xwe bila bicemide. Bicemide bigire. Bûzxane ne hewceye ne wa? Na na normal bavêje cemidandî be tamam. Aliyê ew kê bes e ez dibêjim. Tamam. Me şîraniya xwe yanî Kulîçeyê xwe yê şil me avêtine hundirê sarincê. Niha jî selata me jî temam e. Selata me jî temam e. Yemekê me jî li bira temam e. Em ê ana wî jî bînin. Em ê herî dawî wî jî bibînin. Wekî tezgahê xwe temîz bikin. Em ê derdora xwe paqiş kin. Paşî em ê sifra xwe deynin. Hindik maye ji banga mela re jî êdî rojîtiya dawî ye xilas dibe. Êdî dî roja dawî ye sibê cejn e. Me got em hem xwarinekî Remezanê hem xwarinekî cejnê be bila temaşevanê me jî di roja cejnê de dikarin ji bo xwe çêkin. Em hinekî derdora xwe bidine hev em ê berdewam bikin li ser sifrê me hev bibînin. Dalyan Usta, me der û dora xwe jî da hev. Me tiştê xwe hema bêje tev hazir kir. Xwarina me hazir e. Hazir e. Ez dixwazim ez ê tebaxa xwe derxim. Ev tebaxa kî me yê xweşikî ji bo em dikarin bêjin sêniya nan û dan. Tamam. Em ê çi bikin niha? Ez ana nanê min rûnê nivîşkî. Rûnê malê min kiriye zika li hev xistiye ez ana bijim pizikê wî ewilê. Tamam. Ya me behsa vê sêniyê kir ev sifre ya Amedê ye bi taybet ji destê hostayê Amedê derketiye. Ji ber yekî girîng e niha. Nanê me germ biye bi rûnda sor biye. Tamam. Ez ana bikim binê tebaqê ji wî. Ewil nan em datînin. Ewilê nan. Tamam. Li vir berî ku em xwarina xwe bikin salata me hazir bû. Belê. Mastê me heye. Yekî mast heye min li vira. Tê sîr bêxîna vê. Sîr ez ê bixwin zika. Ev ya xwe ye. Di di serî sîr heye li vira ez li bavin zika. Ez hindik xwê bikim zika. Bûyî ku xweş tê de bieciqê. Ez bikim zikê mast li ser nan kim. Me me şîraniyek jî çêkiribû ew jî me avêtibû nava dolabê. Şîraniya me ana sar bûye. Sar bûye. Xwarina me hazir bibe em ê wî jî bînin berê bernameyê nîşan bidin. Temaşevanên hêja hêdî hêdî em ber bi fitariyê ve jî diçin. Ez bawer im tiştek hindik maye ji fitariyê re em Binêrin rast e dora 10 15 deqeyekî maye. Heta ku em xwarina xwe hazir bikin wê mela jî bang bide îdî rojîtiya sala 2020 îro bi dawî dibe. Erê. Silametî xilas dibe. Silametî xilas bibe. Her her çiqas di nava rewşa korona de be jî dîsa jî meha Remezanê mehekî pîroz e. Ev ya mastê bi sîr e. Bi sîrinkî lê kiriye. Rûnê me rûnê malê hêj li vir e em ê ev Rûnê malê ez ê ana hinkî çêkim bikim ewkê xwe şerbikê xwe. Tamam. Cezve. Tamam. Li vê qadê ev car me got em nan û dan çêkin. Ez bawer im we metbexa nan û dan jî ecibandiye ez wisa hêvî dikim. Bi rastî jî ji ber ku em hinek mecbûr man. Lê belê di demên pêş de roj xweş bibin, korona ji nav me here. İnşallah em ê derkevin dîsa bi we diyar bi diyar bigerînin. Hin xwarinên ku me çênekirine neanîne ser ekrana em ê wan jî çê bikin. Xwarina ku me çêkir. Goştê me hazir e. Belê. Xwarina me çêkir ne zêde zehmet e. Dalyan usta yek bi yek nîşanê me da. Tamam. Rûnê malê jî rastî rûnê sorkirî dema ku mirov li xwarina dike tamekî xweş dibîne. Tamek pir xweş e. Tamam. Xwarina me Xwarina me amade ye amade ye em ê dora wî xweş îsotê wî jî bidin ber. Tamam. Îsotê zer in ev ê şîn in. Rengo rengo ne? Wala rengo rengo ê sor in. Tamam. Xwarina me amade ye. Xwarina me hazir e bibînin. Rastî jî gelek xweş xuya dike û her wiha destê te sax be em bêjin. Sax be spas dikim. Li vir salata me jî li vir hazir e. Em ê gavekî dî şîraniya xwe jî şîraniya xwe jî derxin derxin ji dolabê tamam. Em ê jî nîşanê temaşevana bidin. Paşê em ê ser sifrê carekî dî ji xwe hevû dibînin. Ev ya jî min çêkir. Ev şîranî ev şîranî jî ji destê min derket. Her wiha Dalyan Usta dema belê dema amadekarî û vê dire me paqij dikir me dida hev Dalyan Usta di ber de ji me re saç tawayekî jî çêkir. Ekîba me qelebalix e. Hevalê me pir in ji bo ku ev xwarin têra belkî têra me neke me got em di ber de xwarinekî dî jî çêkin. Em ê wî jî li ser sifrê nîşan bidin. Em bêjin destê te sax be, em spas dikin. Û her wiha piştî ku me li tama wî jî nêrî hê wî çaxî inca em ê xatirê xwe jî bixwazin. Em berdewam dikin. Belê temaşevanên hêja xwarinên me amade ne. Mela jî bang da îdî dema fitariyê jî hatiye. Dalyan usta em bêjin destê te sax be. Em spas dikin. Bi rastî xwarina me pir xweş xuya dike. Ka me ana tamayî binêrin. Em ê tamayî jî binêrin. Ji xwe divê em tamayî binêrin. Em ava xwe jî vexwin. Fetarî be em ewilî ava xwe bixwin. Û her wiha Me got Dalyan Usta saç tawayekî jî çêkiriye ji me re destê te sax be. Goştê berxay. Ev goştê berxay e. Tamam. Salata me pir xweş xuya dike. Şîraniya me bi gelek baş xuya dike û xwarina me êdî dema xwarinê em li tema wî binêrin. Em li tema wî jî binêrin. Paş em zêde dirêj jî nekin hevalê me yê ku li dûv kamera ne ew jî bi rastî birçî bûne. Bila zêde aciz jî nebin. Em binêrin ka çawa çêbûye. Yanî bi rastî hem goştê wî û hem ew ba ew Terbiya ku te lê kir, çê kir, ew tamekî xweş daye. Rûnê nivîşke firing, ava. Ew rûnê malê ku te li ser kiriye, sosayî falan her tişt mükemmel çêbûye, gelek xweş çêbûye. Destê te sax be bi rastî jî ka ew nanê ku te nava rûnê de sor kir em tama jî binerin. Rûnê nivîşke jî. Belê temaşevanên hêja nan û dan va vê hefteyê dîsa dest pê kir û dema xwatir xwestinê jî hat. Me demekî navber dabûyê, bi rastî jî me gelek bêriya we kiribû, em bawer in we jî bêriya bernameyên me yên nû kiribûn. Ji niha pê ve em ê dewam bikin. Hefteyên pêşiya me em ê her hefte li ser ekrana bin. Çend hefte em ê bi Dalyan Usta re bin. Gelek xwarinên wî yê ku xweş çêdikin hene. Em ê wana yek bi yek bînine ser ekranên we. Heta ji derfetê me hebin, heta em karibin, îmkana me hebe em ê bi we re bin bêne ser ekrana. Lê dema xatirxwestinê wek me anî ziman sibê cejn e. Em ji niha ve carekî dî cejna we pîroz dikin. Heta bernameyekî dî bimînin nava xêr û xweşiyê de dem baş. Ser baş.